Pîr rojeva Herêma Kurdistanê berevajî dike û şerrê hebrit çi ye? Rojhilata navîn di guhartinên bi lez û bingehîn de ye. Dengê lingên pergala nû tê bihîstin. Rejim hilweşin û sînyor tê biguhorin. û Kurd yek ji aktorê herî giring ên vê pêvajoyê ne. Di rewşekê de ne û çaranûsa rojhilata navîn diyar bikin û çaranûsa xwe biguhorînin. Ev derfet her tim bi dest nakeve. Lê hin derdor operasyonekê dikin da ku rojeva Kurdan manipüle bikin. Da ku ew ji vê derfeta zêrîn sûd wernegirin. Bi taybetî hewl tê dayîn ku Herêma Kurdistanê bi mijarên wekî mûçe ve mijûl bikin û ji bo vê armancê ji sala 2012 ve şerrekî hebrit li dijî Herêma Kurdistanê tê meşandin. Îrak li dijî Herêma Kurdistanê şerrekî hebrit dimeşîne. Frank Hovman yekem car di sala 2007 de peyva şerrê hebrit bikar anî. Şerrê hebrit rêbazekî şerrê nivşê nû ye û têda rêbazên şerrê konvansiyonel û asîmetrîk bi nav hev de tên meşandin. Nirxandinek ji nêz ve eşkere dike û hemû rêbazên şerrê hebrit li ser Herêma Kurdistanê tên sepandin. Di şerrê hebrit da taybetmendiya herî giringa ku şerrê hebrit ji şerrê meydanî cuda dike, şiyana sektkirina aliyê dijber bêyî ragihandina şer e ku muxateb were dîtin. Di şerrekî wiha da dibe ku aliyê di bin êrêşê de mayî nikaribe îspat bike ku ev rastî êrêşê tên. Hêzên ku şerrê hebrit dikin, hêzên taybet, hêzên nerêkûpêk, milîs yani milîşeha, hêmanên şerrê aborî, êrêşên sîber û dîplomasiyê bikartînin. Ya herî giring, hêzên herîmî yên ku piştgirî didin kaosê têne aktîfkirin. Li van hemû amaran binêrin, hûnê bibînin ku hemî li dijî Herêma Kurdistanê têne bikaranîn. Hikûmeta navendiya Iraqê ji sala 2009 ve li dijî Kurdan şerrekî hibrîdê piralî dimeşîne. Lêbelê şer bi awayekî tê meşandin ku li pişt saziyên fermî yên wekî qanûn, dadgeh, wezaret û her wiha ev êrêşên xwe wekî parastina serdestiya qanûn û pergala îdarî nîşan didin. Li sala 2012 ve wan pirsgirêka mûçe aktif kir. Bi zanebûn xelk birçî hiştine û şerrekî aborî da ne dest pê kirin û ev yek di bin kemameya destûrê da tê kirin. Yani 13 salin li dijî Kurdistanê şerrekî aborî heye. Îrak dixwaze çavkaniyên wekî şîrê dayîkê li Kurdan helal dewlemendiya sererd û binerd ên Kurdan bajar û gundên wan desteser bike. Îrak hêdî Kurdistanê dagir dike. Kerkûk û Şingal ji Kurdan stand, lê ew vê yekê wekî sepandina pergala dewletê binav dike. Wan bi riya cehşên xwe li Bexdayê ofîsên pedekê û ala Kurdistanê şewitandin. Li dijî Kurdan şerrê psikolojîk kir, lê bi îdaya ku ew berteka sivîl bû, ev êrêşa xwe veşartin. Cehşên Kurd ji bo avakirina malperan û organîzekirina xwepêşandanan di bin kemameya xwepêşandanên mamosteyan da pere didin hevkarê xwe wan wekî Kurdên opozîsyon nîşan didin. Wezîra Koçberan û Wezîra Aboriyê yên hikûmeta Iraqê mîna du şervanan ku martal di destê wan de ne êrêşî Kurdan û pêşiroja wan dikin. Anku Irak şerrekî veşartî yê hibrîd li dijî Kurdan dimeşîne û ew qas veşartî dimeşîne ku mirov nikare jê rabibêje şer. Bêguman şerrekî çekdarî jî heye. Ji sala 2014 ve Herêma Kurdistanê rastî êrêşê tê. Hewl tê dayîn ku Kurdistanê bêstatû bikin. Destpêkê Daişê êrêş kir. Paşê çeteyên Heşdî Şeعبî bi dronan êrêş kir. PKK di çerçovaya vê projeyê de êrêş kir. û dewleta Îranê jî êrêş kir. Dewleta Tirkiyeyê jî bi hinceta tunekirina PKK êrêş kir. Hewlêra paytext di bin êrêşên dron û mûşekan da kerameta xwe parast. Niha êrêşên dronan li ser zeviyên petrolê dom dike ku dewleta Iraqê qet nekariye wan tespît bike. Lê herkes pê dizane, yanî di 11 salên dawiyê da dengê çeka qet li ser Kurdistanê kêm nebûye. û niha rexmê vî şerî jî tê gotin ku pirsgirêkek di navbera Erbîl û Bexdayê de hene. Lê belê di viya xiryarên Bexdayê wekî şerrê Iraqê li dijî Herêma Kurdistanê binav bikin. Belê pirsgirêka mûçe bandorê li jiyana her kesekê dike. Lê pirsgirêk ji nedana mûçek pir mezintir e. Banga Hind Iraqiyên nijadperestên muxalîf ji bo veguhastina dahata bo Iraqê
بانگێکی ji bo Kurdan ku bi teslîmbûnê razî bibin. Hikûmeta Kurdistanê ji aliyê dadperweriyê û pêşverûyê ji desthilata Bexdayê pir pêşdatir e. Heke desthilata Hewlêrê ji aliyê Îraqê ve hatiba meşandin, niha çi kêşeyên Îraqê li herêmê nedibûn. Welaw heke Kurd teslîm bibin jî, Bexda ew qes bêwicdan e ku were û yek bi yek mal û milkên Kurdan desteser bike. Dê mûdûrên Ereb werin ser dam û dezgehên me. Desthilata Îraqê xwedî fehmekî paşverû ye û pêşeroja wê ne diyar e. Çima divê Kurd teslîmê vê sîstema pêşeroja wê ne diyar bibin? Çima divê em maf û dahata xwe rewa mîna şîrê dayîkê helal teslîmê kaosa Îraqê bikin? Divê Kurd hinekî din diranên xwe bişîdînin û li ser guhartina rojhilata navîn di amadebaşiyê da bin. Tenê bi vî şêwazî em ê bikarin tarîtiya ku li ser me hatiye farskirin û vî şerrê hibrit têk bibin.